Li roja metelen 3/8 saet di 2 şevê bû. Ez û daka xwe xwişk û birayê xwe li xurfê der nivistî bûn. Ez bi dengê dak û bavê xwe ve rabûm cînara wan. Kano DAIŞ'ê cûm kira çûme ser xanî. Min wan nêrîn metelen şerekî gelekî mezin e telqa berdane ku du xweya bû. Me dît elema wan çû dihat. Kevokê me hebûn her vê rojê de kevokê me hebûn. Min navê ji tirka wan bû yani dilê min hê jî wan vebû. Heta me hende herekê tenekeke genim min da kevoka min teştek av da ber wan nû jî ba wan derket. Wê hingê çaxê min DAIŞ'ê min girtîn emrê min 13 sal bûn û niha nekê 20 sal. Piştî wekê govin wê bisilman bi pa mecbûr im me got em bisilman bi fî sebîl ma nakujin. Min li wê derê weke nû berê teqa here berî me tearifiyan pê re nebû. Weke nû em 14 sal bûn wextê em girtî nû çixekê em waî bûbûn nû çixek dinya me dîbû. Min û wî me yek û do nas kir em kurdî pêk re dipeyivtin. Me al dilê xwe de jî re digot, me hizna xwe jî re digot, wî ya xweş min re digot, wisan bûne hevalêtî. Weke du birayê. Pirsibam radibûn tedrîba silahê heta îvarê. Me piştî ke silah dayîne me, me silah îstixdam kir em birine nuqteyê waciba xetê emamî. Ew mecbûrî bû me her tiştekî weke gotban em ebdê destê wan bûn me weke wan dikir. Yani me kir wisa çi got ba me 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 misaada wan kir ba ew ji me radî wan keno teqe me çê bibê em xwe tehrîr bikin ji destê wan fî sebîl em neyên kuştin. Bes weke her li dilê me de tiştek nedixeyî. Eqîde ew dane te digotin filanî kafir e û tê filanî kujî û tê şerê filanî kî. Tiştek nedixeyîrî bes xaricê ma weke xêr ma weke we ye ya wekû di daxilê me de herim ser dînê xwe bûn û Cara here beriya min birîne hepsê de. Ew ka got nema hûn nehatîne ser dînê me û hûn hîn ji ser ewa êzidiyayne bi donkî rabûne me. Bi zehmet. Min digot ê de min digot ez ê kiçkok im bi rehmînin. Yanî ez tehemila vê lîdanê nakim bes her li min tê. Wextê ew lîdana wan têye bîra min. Ez gelek yanî hezîne dibim û gunhê min û wî çaxê te. Wextê ez aciz dibim ez şiiran nivîsim. Teb'en bi şirêke şiir binivîsê weke hizna xwe bi şiir derdînê û tanî jî. Binê çi zehmetî û a li pîşiya xwe de dîtî bi wî şi'rî hemû dibîjê da dengê wî û mujtemeyê wî bigehê alemekî. Lê hindî me bikujin û me ji dayik û xwîşka dîr bikin, her dê bêjin hol hola Tawsî Meleka. Lê çavê me ne wekî berê na. Bi tenê welat li tariyê de lê tariya wî jî nexweya ye. Tenê bi rengê sor bi xwînê diyar diket ax Şingal, ax Şingal. Alo başî? Çi dikê çi nakî? Waca pêşiya ma. Ya hele birayê ezîz. Başî. Halê wedayê Carek bas. Hey wa gidî, hey wa gidî, şevê dî min xewna xwe dî. Dengê xwe xweş dûr e bo çaxê me te. Mala me da bo bilbilekî ser dixwendî. Berî te dî çaxê piştî te hatî te evil sûreta daka xwe da li zenda xwe da. Weke kêfa min gelekî ji daka min re tê û min divê yanî dîme li pîş çavên min bê. Rast e DAIŞ ji min qut kir û ez jî dûr jî kirim. Çaxê tê kiçik hebit. Hingê tê gelekî metelen di emrê te dor bêjim 14 sala bû an 13 sala bû. Min divê dîm yanî li pîş çavên min bê ji ber wê yekê min. Gibi abi. Baka bak. Rab rab. Ne? Baka بجي راب. باش راب انا كده. شو تفكري؟ Ne? Çi تفكري جاش مر بيجا؟ De? Hı? بيجا لازم توي موقفي بقدريني إجبار شاقي أمد قرتي أو جيت قرتيني. نه نهات از في شعور تقدرين شاقي مثلا است وحيدة بهنم شاقي داقو بابي تنا باتا بس لام تبسبر أو جيكين سلامات باشا؟ Ne? Ne baş? Lê hindî me bikujin û me ji dayik û xwîşka dîr bikin, her dê bêjin hol hola Tawsî Meleka. Lê çavê me ne wekî berê na, bi tenê welat li tariyê de lê tariya wî jî nexweya ye. Tenê bi rengê sor bi xwînê diyar diket ax Şingal, ax Şingal. طفولة ما نف شروان دچ طفولة ما يعني چاغ متكچك ما نزان تشكي نف شرو وكشتني وان دا مازن بو يعني ما نزان تشكيش ما تشكيش حياتي فهمنت كده ابو مسيري ما يعني پشتیم هاتين جي ما ديم ام بعلم تشكي بكن دركي مستقبلكي ما هاوي ما نابي هرتيم حالي ما يوسف هر بجوان چاگه چکن سرم گلگی دیش آه. Xwedê serê min gelek dî. Li kampê de misteqbelek naye çêkirin weke zilamê li hepsê de li kampê. Û hiqûqê me hatiye windakirin heta niha. Piştî vê tebê û hemû ez însanekî bi qewet im. Wezî mîn min bi qewet bes a misteqbel misteqbelekî me li vir çênabe. Nên misteqbelekî me li Iraqê nî.